Belê temaşevanên hêja li ser êrişa Amerîkî, Brîtanî, Fransî li Sûriyê her wiha li ser rewşa Efrînê bi taybetî niha me mêvandariya cîgirê Serokê Koalîsyona Sûrî Mamosta Ebdulbasit Hemû kiriye ku niha li ser hêla Skypê li gel me ye. Mamosta Ebdulbasit ev dema te baş. Dem baş. Hûn êrişa Amerîkî, Brîtanî, Fransî li ser Sûriyê, li ser rejîma Esed çawa dixwînin? Wê çi guhertinan bike di rewşa Sûriyê de mamosta? Beriya her tiştî dem baş, êvar baş bo te we û temaşevanê hêja. Serçava. Bi rastî ew êrîşa li ser Şamê û li ser rejîma Beşar Esed demeke dirêj e guftûgo hate kirin li civîna ewlekariya navdewletî ku dixwestin wek biryarekê bistênin da ku li hemberî Beşar Esed ew bikaranîna çekê kîmyawî Lê ew biryar bi ser neket wek encûman ji ber ku vîtoya Rûsya li hember disekinî. Lê piştre di hêla Amerîka û Fransa û Brîtanya û 17 dewletê dî ew biryar sandin êrîş bikin ser bargehê Beşar Esed ê kîmyawî û ew biryar hate pêkanîn. Helbet em wek Îtîlaf û wek Şoreşa Sûrî dipejirînin û gereke bêhtir ev rejîma tawanbar ya mucrim Bi rastî zû bê hilanî ji ber ku îro ne bes qedera Sûriya xistiye kuştin û talankirinê, îro bikaranîna vê çekê kîmyawî bi rastî nîşaneke gelekî metirsî ne li ser jiyana aştiya cîhanê ye. Ji ber vê yekê ev rejîma hanê ne bes xelkê Sûrî dikuje, mumkin e derdorî cîranê xwe jî bi kar bene û taybet piştevaniya Îranê ku wek projek heye li hemberî herêmê û parçebûna herêmê û elema erebî evana bi hev re bi rastî berjewendiyên va dewleta tersî pêkanîna karê vê rejîma tawanbar ku bi rastî gereke zû de hatibe rakirin. Îro ew biryar hate stanin û cihê gelekî şehnaziyê ye. Û ev rejîma hanê ne bes bê hilanîn gereke bê tawanbarkirin di mehkemet Lahayê, mehkemet ya di navdewletî ku bê wî û malbata wî û kesên hevalê vê rejîma xwînmij gê bê muhasebekirin. Baş e hûn wekû opozisyon bi taybetî piştî ku rejîma Esed van tawanên li dijî mirovatiyê ku çekên kîmayî bi kar tîne. Hûn wekî opozîsyon hûn ê wî qebûl bikin di nav hikûmeta veguhêze yan jê qonaxa veguhêz de? Helbet na ew yek yekser ji biryara ewil jî ya opozîsyonê çûna vî rakirina vî mucrimî û bavê wî berê jî yanî lê hûn dizanin Sûriye bû weke meydaneke navdewletî berjewendiya Hinekî guftûgo li Cinêvê berdewam bikirin lê heta niha ew opozîsyon vê rejîmê qebûl nake lê dizanin îro civaka navdewletî bûye di alî yanî ji hêla Rûsya û Îran û dewletê dî û dewletê dîtir jî piştevaniyeke wilo zeîf dana vê şoreşa Sûrî û ev mana vê rejîma hanê hinekî Sûrî qedera xwe û qelenê wê danîn nakokiyên berjewendiyên çi dewletên herêmî çi dewletên herêmî û navdewletî li hev tersî hev hatin li ser xaka û berjewendî û qedera miletê Sûrî. Helbet opozîsyon di daxuyaniyê wê de, di armancê wê de divê ev rejîm wek çawa şoreşa Sûrî dest pê bû li Der'a û Şamê û li hemû welat û bajarê Sûriyeyê ev rejîm divê bê hilanî û bê rixandin. Baş e Mamosta Ebdulbasit, eger em werin li ser helwêstên Kurdî li ser van êrişên êrişa Amerîkî, Fransî, Brîtanî li dijî Esed, tu wekû kesatiyekî siyasetmedar tu herdem banga yekrêziya mala Kurdî dike. Tu helwêsta her yek ji Partiya Pêşverûa Kurd û Partiya El Wehdê Cenaxê Cenahê Şêx Alî çawa dixwîne? Bi rastî cihê mixabiniyê ye ew helwesta her du partiya û ne xerîb e jî yanî. Îro her du partî dema ku micrimekî piştevaniyeke ûndîrekt jê re tê kirin. Helbet ew wek vê bêjin em ne piştevan in, lê wextê ku tu li hemberî vê biryara dewlî, biryara êrîşeke ku dewletên qedera di cîhanê disekinênin, tu li hemberî wa sekin kêleka rejîma Beşar Esed ên wela bin sîwana xelkê sivî tê kuştin, lê Beşar Esed ev çend sala xelkê sivî nedikujê. Ez bawer im Ewana cihê rûreşiyekê ye û dîroka gelê Kurd û şoreşa Sûrî û xelkê Sûrî êwana gunehbar bike û ewana jî gelekî şaş in ew nerîn û ew dîtin. Helbet jî ew hevalê wa partiya û rêxistina wê partî ew gereke. Li hemberî vê daxuyaniyê bisekin lê em wek ENKSê û wek Şoreşa Sûrî wek Îtîlaf helbet tersî vê nerîna wan e û em dibînin eno rejîma Beşar Esed micrimekî cîhanî ye beriya Sûrî bê ji bê tawanbar bibe û bê mehkemekirin ew kiryarê wî got ev heft sal e û beriya wê derheqa gelê Sûrî tevayî de meşandiye. Baş e mamosta eger em li ser rewşa Efrînê jî rawestin, ev binpêkirinên ku tên kirin li bajarê Efrînê ji aliyê çekdarên ku tê de hene, çekdarên bi ser hikûmeta demkî ve ne. We çawa şopandiye, we çi çareserî jê re dîtiye? Ta niha binpêkirin berdewam in, rojane çi yanî çareserî berçav nebûye, tu kesî ta niha nikariye tiştekî pêşkêş bike. Hûn wekû îtîlaf, opozîsyon we çi kiriye? Helbet ev kiryarê dibin kiryarê cihê şermezariyê û cihê dilêşiya hemû kesî ne. Ev ana bi rojane giftûgo dibe û çi tiştê ku dibe digihênin xelkê biryarê. Tu zanin derbaskirina Tirkiyeyê çûna Efrînê ne biryara îtîlafê bû, piştre biryareke nakokî di navbera beşê kurdî û kesên opozisyonê de hate danîn. Lê ew kiryarê ku dibin rastî em bi cidî û bi quwet ser sekinin û em digihên kesê çi di asta Tirkî di riya îtîlafê re bê çi di dîtinên Ewropiya yanî doh civateke me bi nûnerê Ferensa re, nûnerê Elmanya re bûn û bi tevayî ev xalê ku îro we fermo kir bi tevayî me danîn ser masê ji wan re êno qedera Efrînê gelek metirsî ser heye. Demografî plan hêzên leşkerî bi rastî ew bi îtîlaf jî wa şermezar dike hûn dizanin lê îro encûmanek tên meşandin di riya xelkên Efrînê de em bi hêvî ne jî ku pêşerojê rola va kesa bê meşandin û xelkê me ya Efrînê vegerin û em hinekî me fişar kirin gihandina xelkê me ji berbeng rêvenda kîmarê ku xelk vegerin û me gelekî Yanî yanî bi ser sekinê li hemberî sekinana wa ku vegerin malê xwe. Lê ew kiryarê ku te diyar kir li gund û bajara em dişopênin û em digihênin cîheta ku bi rastî ser masê çi di asta îtîlafê de bê, çi li asta navdewletî mafê mirova û xelkên dewletên eleqedar bi taybet ê ku qedera Sûrî dişopênin wek min diyar kir wek duho jî civîneke gelekî berdirêj û ferah di gel nûnerê Feransa û nûnerê Elmanya hebû. Di gel nûnertiyê dî jî em va gotin û dengê miletê xwe tiştê ji me tê, tiştê erkê dest me ve, derfetên dest me ve em hinekî bi dil xemgînî û dilşewatî rewşa xelkê me yê Efrînê dişopênin û em ti carî Efrînê naberdin heta ji destê me bê çi di warê diplomasî û îmkaniyat û derfetê dest me de wek îtîlaf em rola xwe dileyîzin wek Kurd û em dengê xwe jî digihêne xelkê xwe, şirîkê xwe yê Ereb çi Tirkmanî û çi kesên di şoreşa Sûrî de. Hûn wekû opozîsyon her wiha welatê Tirkiyê, Encûmena Sivîl ya Efrînê soz dabûn ku ew ê rêgiriyê li guhertinên demografî li Efrînê de bikin. Ta niha we wek kariye çi ji van sozan li ser xakê bi cî bike mamosta? Ew dizanin yanî îro prosa guhertinê û prosa derbaskirinê her yekê gelekî mehane hene dibêjin no ew gund bajar hatine Bombebarkirin hintitne ew çi telqemenîn gunda û gunda bela kirine ew jî gelek serpêhatî çêdibin gelek malbatê me ya Efrînê Govagiranê ji malbata Qesr Cind û Govagiran gundê xwe di wa de hate peqandin. Helbet metirsiyek heye dibêjin ino divê aramî û ewlehiyê hinekî sivik bibe û hêdî hêdî ev prosa vegerê Wê hinekî berdewam bike heta ku xelk vegerê ser xaka xwe û jiyana xelkê vegerê weke berê ji ber ku tiştê ku çêbûyî planek bû li hêla ser qedera Efrînê bê guman di şev û rojek ewane pê çareser nebe heta ji me tê em bi awakî fermî û bi awakî dilsoz dişopênin ku em karibin miletê me bi kêmtirîn xisaret vegerin ser xaka xwe û ew planê demografiyê Hinekî ew ku metirsiyeke mezin e li ser qedera Belê. Efrînê em hinekî hişyar bin. Belê gelek spas Mamosta Ebdulbasit Hemo cîgirê Serokê Koalisyona Sûrî li gel me bû li gel ser beşdarbûna te gelek spas.